Ez dizanim av li ser çira diçît belê ez nabêjim. Eve gotineka mezina ye belê çîrokeka karîger e û rastiyeka nûke ye. Çîrokeke hevalînî û zelamîniyê diyar diket. Taqîkirineka babê ye bi kurê xwe diket. Carekê bab dibêjite kurê xwe te çend heval hene û kî ne hevalên te? Kur dibêjite babê xwe min gelekên heyîn bab. Bab dibêjitê panê min hevalek û nîv hevalê hey. Kur dibêjitê yêt min bê hejmar in. Babî got ez hizir dikem hevalên te yên berîkê ne û hindî berîka te tijî bit hevalên te ditijîne. Belê gava berîka te vala bû hevalên te jî vala dibin. Çunkî babê te di hemî jê xwe de heval û nîv hevalek yê hey. Çawan te şiyaye hinde zêde dostan bigirî dê were da wan biceribînin. Kurî got, Wey ser çavan. Her çi dostê ez bêjimê riha xwe bide min nabêjit ne. Çunkî min gelek qencî û çakî digel wana yêdgirîn. Babî got, Bi hizra min dostên xwarinê ne û ji mêje ye pê hatiye gotin hevalê parî naçit harî. Dê rabe ev şeve êk û êk here ber dergehên wan û bêje wan ez yê ji paşayê revîm û paşa yê bi dîf min ve bes ev şeve bi tenê min bihewînin. Kur çû û gote hevalekê xwe û gotê bes ev şeve bi tenê min bihewîne sibehî ez dê çim. Hemî hevalê wî gotinê, Diyar e te xeletiyeke mezin ya kirî û paşa eger te li mala me bigirit dê me jî digel te sêdare det. Kesê ew nehewand û kur zivrî da babê xwe û gote babê xwe tu rast bêjî tinê hevalên berîkê ne. Babî got, Du heval min yê diheyn. Êkê dirist e yê dî nîv heval e. Dê were da destpêkê nîv hevalî biceribînîn heker sernekev dê şinî çîne yê dirist. Bab dibêjite kurê xwe dê here mala nîv hevalê min û bêjê bila bête mala me tiştekî mezin yê bi serê me hatî. Kur jî bilez diçîte mala nîv hevalî û wê nîvşevê dergehî diqutît û ji xew radiket. Dergeh vekir û gotê û gotê tu kî yê? Kurî got ez kurê filan kesî me û bavê min got bila bilez bête mala me tiştekî mezin yê bi serê wî hatî. Nîv hevalî bilez xûlik da û berev mala hevalê xwe çû. Gehişt û gote hevalê xwe te xêr e çi bi serê te hatiye? Hevalê wî gotê tiştekê bi serê me hatî û me kurê paşay yê kuştî û tu dizanî paşa ye dê me kujit em çi bikeyn çi nekeyn? Berî hingî wî zanamî û kurê xwe beranek vekuştbî û kiribîne di telîsekê de. Wî nîvhevalî got, Di hezra xwe bikem. Ez bêjim min dît. Manê şev e û aşiyê hatiye vemirandin. Ciwa avê ya aşî manê aş vemirandiye, av pê ve nahêt. Were da biçîn ew cihê av lê kom dibit bikolîn û wî termî bikeyne tê de. Û axê danîne ser, çunkî sibehî demê aşî dene karî, dê ew ave hête ser wî termî û kesek nabînit. Şev e û bi lez diçin, wî termî diveşêrin û dizivirin mala xwe ve. Roja dîv de bab dibêjte kurê xwe, Here dikana nîv dostê min û bêjê qumaşekê gelek law û baş bidete te. û bo min bîne min şolê pê hey. Kur diçit û qumaşê law bo babê xwe diînit û babê kurî careka dî kurê xwe diceribînit. Bab rabû gilêj û tiştê pîs dikete di nav qumaşî de û dibêjite kurê xwe here bavêje ber dergehê nîv dostê min. Kur jî diçit û gilêşî dihavêjite ber dergehê dikana wî. Demê hevalê wî ev tişte ji hevalê xwe dîtî, nîv dostî gote kurê wî ez dizanim av li ser çira diçît belê ez nabêjim. Bila qurbanî babê te bit. Kur zivrî de babê xwe û babî gote kurê xwe ka were wî çi gote te. Kurî got, Hevalê te got ez dizanim av li ser çira diçît belê ez nabêjim. Babî got, Ha ev e ew kese ye yê ez bi tenê bi nîv heval didanim. Dê here bije nîv dostê min bila bête mala min. Şinî babê kurî gote hevalê xwe, Ewa heta nûke çêbûy Hemî taqîkirin bo min bi kurê xwe kirî û çi kurê paşay nemirîne. Ew beranek bû me veşartî li bin axê. Û li vêrê bo me diyar dibîtin ku hevalê baş û hevalê xirab. Kîş heval didirist in û kîşek nedidirist in. Kîş heval yê parey ne û kîş heval jî Yê dirist in û digel te dijîn, digel xem û arîşên te de ne. Bila te rêjeyeka zor kêm ji hevalan hebin, gelek baştir e ji hindê ku te zor heval hebin belê pa tinê êk tinî jî neyê dirist bit. Heval ew kese ye yê sebra te bê bêtin û hemî deman li ser hizra te bîtin û ew jî hizra te bikit. Û kesek bidin te şermezar neketin li vê dinyaya em tê de. Eger heval heval bîtin çi caran te tengav naketin di çi bardoxan de. Belê eger heval hevalek bîtin tinê demê xwe digel te borînîtin û wî demê xwe yê vala bi tinê bi te pir biketin xwe ji wî hevalî dîr bike. Çunkî ew keseke tinê wê valahiyê pir diketin ya ew tê de vala û ne mifayekê te diketin û ne rojekê jî destê te digirtin. Bi tinê xweşiyeke ew ji te dibetin û bîtin xweşiyeka kêm jî tu ji wî wergirî. Belê kesekê bi xwe bigire, hevalekê bi xwe bigire xêra te û dinyaya te tê de bîtin. Gotineka gelek ciwan ya hey dibêjîtin. Ew hemiyêt me hevalîniya wan kirîn di direwîn bûn. Ewanan heşmenet kir, bi tinê ew pîtvî kesekê bûn digel wana bimînin. Ew valatiya di jiyana wan de bi me pir biken. An ku dijên bêjim wekî tayirekê spêrim me bidanin. Her gava pêdivî bûn şinîka hizra me diken. Û me bi ciwanî karê xwe encam dida û bi rê ve dibir. Ji ber ku em xwedan dilên dipaqijin. Ew buhayê te û viyana te nizanin, heta ku tu wana piştguh biavêjî. Û her gaveka te ew îhmal kirin, dê şinîkan riyê wana yê rasteqîne diyar bîdin û dê ji te dîr kevin û dê xwedanine kesên mafdar. Û li dimayîkê min divê tiştekî giring bo hev bêjim. Ew jî ev e ye. Bike yasa di jiyana xwe de bê minet bijî. Û bila te minet bi çi kesan nebîtin, bi tenê Xwedayê mezin nebîtin. Û serê xwe bi çi kesan ve neêşîne. Kî hat bi xêr bihêt ser çava û kî biçet bi xêr biçet ser çava. Her kesekê di jiyanê de te azar bidet bihêle bila biçî. Eger xwe ronahiya çavê te jî bîtin. Çav gelekê biha ye. Eger êşa dê çareser key. Belê eger dermana jî çareser nekir, tu yê neçarî çavê xwe bîniye derê. Eger xwe tu çend hecê bikey jî.